Temaşevanên hêja di derbarê vegera koçberan de, koçberên Serê Kaniyê de bi taybetî me mêwandariya Mihemed Haco, endamê Komîteya Koçberên Serê Kaniyê kiriye li bajarê Qamişlo mêvanê me ye. Dem baş ji bo te Kekê Mihemed, hûn xêr hatin bultena me, em kêfxweş in tevlî bultena me dibin berî her tiştekî. Dema te û hemû temaşevanên we jî xweş be, em spasiya we dikin, spasiya hemû ekîbên Kanal 8 dikin jî. Belê. Eko li gorî agehiyên me Ereb ji malên Kurdan li Serê Kaniyê derdikevin. Ev yek di encama lihevkirinekê de çêbûye, çawa ye ew mijar? Kerem ke. Belê, dîsa spas ji bo te û ji bo temaşevanê Kanal 8 jî. Weke te jî amaje bi wê re bi yekê kir, piştî guhertinên li ser erdê Rojavayê Kurdistanê çêbû, gelek guherîn bi xwe re çêbûn. Peymana 29 Çileyê de pêk hat ku hemû koçber vegerên ser cih û malên xwe. Em jî wekî Komîta Koçberê Serêkan kar û xebat ji bo vegera koçberê Serêkanê tên kirin. Beriya hema ji heyva Adar û vir de Em dikarin bêjin di encamê rêkeftina di navbera Hêza Sûriya Demokratîk û Hikûmeta Sûriya Demkî de pêk hatî hinek erebên hewildor bi taybet ê Tabqa û Reqa û Dêre Zor ji navçeya bajarê Serêkanê derdikevin. Lê hîn jî beşekî ew ereb hîn di taxên Kurda de bi cî bûne. Ew erebên ku derdikevin jî ji xwe rastî jî bi temamî tişta bi xwe re dibine. Yên dikanin dibin yên ku nikanin jî bi temamî dişewitine. Hinek malên Kurda hene hatiye belgekirin bi dîmen ku bi temamî teqandine jî. Yanî hovîtiyeke vî rengî hanê ew erebên hewildir ku heft sal in herêma Serêkaniyê dagir kirine, cihên Kurda birine, bi temamî dişewitîne û diziyê xwe dikine û ji herêma Serêkaniyê derdikevin. Ketin ku çûne serdana malên xwe kirin ên me koçberê Serêkaniyê. Bi dîmen ji me re şandin û di ez bêj ez bawer dikim di hemû kanalên Kurdî de jî hate weşankirin ku bîr çiqas ziyan li malên Kurdan hatine kirina li taxên Serêkaniyê ew ziyana herî zêde jî li taxa Ronahî, taxa Zerdeş û taxa Zorava va piranî taxên niştecihên wê Kurd in. Ew erebên Dêrezorê herî zêde sûcên vî rengî pêk anîne. Ana hinek ereb hîn mane yanî temamî em nikarin bêjin ereb derketine hinek ereb mane û dernakevin jî ile pera dixwazin. Yanî dibêjin em xaniyê we derkevin dibe hûn pera bidine me. Gelek baş e Kekê Mihemed niha we diyar kir ku malên Kurdan talan dikin, diteqînin yanî her tiştekî xirab hebe li wê derê dikin. Belê ew derketina Ereban bi lihevkirinekê di navbera Rêveberiya Xweser û Hikûmeta Dîmeşqê de çêbûye wek we jî amaje bi wê yekê kir. Baş e ew erebên ku derdikevin pereyek ji wan re nayê dayîn yan nayên qerebûkirin ji ber vê yekê ew yanî malên Kurdan talan dikin daxwaza pereyan dikin ew rewş çawa pêk tê? Yani yek ev ew erebin derdikevin rastî jî yanî çanda wan e yanî ez wisa bêjim yanî her çiqasî ku rê ji bo wan bê temînkirin heger vegerên cihê xwe vegerên cih û malê xwe cih û malê wan tiştek pê nehatiye yanî çanda wan fêr bûye ji ber ku Kurda wekî dijminê xwe sereke dibînin Kurda wekî dijminekî pir mezin dibînin û ji Kurda qet hez nakin kîn û nefretekî vî rengî bi serê wan de hatiye û hikûmeta li pêş çav hikûmeta Sûriya demkî tê kirin. Yanî rast e bi biryara hikûmetê ev kes derdikevin heta muhlet ji bo wan hatiye dayîn ev erebên ku hîn derneketine. Lê muhleta ku hatiye dayîn bi ser ketiye jî û qet guh nadin hikûmetê jî. Ji ber wisa vê rengî hanê hişmendiyekî gelekî toj li Kurdan dinerin, çandekî wan fêr bûne ku diziya xwe bikin û heta niha jî gefan xwe bênavber li ser Kurdan berdewam dikin. Yanî me em dîmena û tişta radestî Hêzên hikûmeta Sûriyê jî dikin, kesên berpirsyar jî dikin. Em dijîn hovetikê vî rengî li serê kanî talanî heye. Çima ev yek li ber wê sûc yanî ber wê helwestek nayê dayîn ji hikûmeta Sûriyê? Ê hikûmeta Sûriyê jî rastî jî paşguh dike. Yanî naxwaze xwe zêde zêde mijara serê kanî wekî mijareke sereke bibîne yanî. Gelekî baş e. Keko ji bo vegerê yanî alîkariya Kurdan tê kirin çunke niha diyar e ku malên Kurdan tên teqandin, malên wan dibin, talan dikin, her tiştekî li Kurdan dikin li wê derê. Yanî Kurd dema vegerin warê xwe biçin ku derê malên wan wêran bûne. Yanî pereyek li hember vegerê de alîkariyek pêşkeşî Kurdan tê kirin an na? Ane yek ez dixwazim wê bêjim heta niha ew Kurdên ku vegeriyan tenê di malbateke malbatekê de yek du kes çûn tenê ji bo malê xwe bibînin. Dema çûn dît hemû ji xwe wêran bûne. Em wekî Komîta Koçberê Serêkanê gelek civînên me îro jî hatin çêkirin li Qamişlo li Hesekê jî. Daxwaza me serke ev e ku mijara te behsê kir gelekî girîng e. Gelo ev koçberên ku Kurd vegerin Serêkaniyê. Hemû wê hemû malên wan talan bûne û piraniya koçberê me yê Serêkanî li kampan bi cih bûne. Yanî perê wan tune ne. Yê ku li taxa bi rûniştin jî pere tune ne ku xanîkî ji xwe re kirê bikin. Gelo banan vegerên wê çawa jiyan bikine? Heta niha me ji hikûmeta Sûriyê civînek me çêbû, me nûnerê hikûmeta Sûriyê Mistefa Ebdî hatibû, me jê re jî got, ê wan xwe neda ber, got bi temamî Sûrî xera bûye, em nikan ti bacê yan got ti tawîzekê bidin xelkê. Lê em wekî Komîta Koçberê Serêkanî vê mijarê sereke dibînin, him zextê dixwazin li rêveberiya xweser yanî bi peywira xwe re be, bi erkê xwe re be ku hinekî alîkarî pêşkêşî va koçberên Serêkaniyê re bike yan jî rêxistinên mirovî yê ku li ser erdê kar dikin. Lê heta niha di weşana wê zîndî de jî heta niha tu kesî soz nedaye me ku xelk vegerin û alîkarî pê wan bê pêşkêşkirin. Baş e, hefteya çûyî we hejmarek civîn pêk anîne. We jî diyar kir ku civîn bi rayedarên hikûmetê di nav xwe de bi aliyên peywendîdar yên rêveberiya xweser re jî be hevdîtinên bi wî rengî pêk anî. Gelo ji bo ewlekariya Kurdan li serê kaniyê tu garantiyek heye hikûmeta Dîmeşqê tu gavek avêtiye ji bo ku ewlekariya Kurdan were parastin li wê derê? Yani hikûmeta demkî rastî jî ez dixwazim vê bêjim bawerî pê nabe. Em wekî koçberên serê kaniyê wekî hikûmete bawerî pê nabe. Her çendî li vê civînan de axaftinekî dike, sozan dide lê di pratîka wî li ser erdê serê kanî tiştekî din ê cuda dibîne. Yani hûn dizanin beriya îniyekê Civînekî me jî çêbû soz hebû ku hêzên asayîşê yên Kurd yanî ciwanên Kurd hem jî em bêjin yê pêkhateyê Ereb wekî Serêkanî ji ber ku pêkhate jiyan dikin tê de bi hev re Serêkaniyê biparêzin bi hev re derbasî Serêkaniyê bibin lê me dît ku ew tena serê xwe çûne terî Merwan El Elî û beşek hêne Erebên xwe Erebe û tirimpêrên asayîşê bi xwe re derbasî dir Serêkaniyê kiribûn xwestin dirakandinekî çê bikin bibêjin va em li wê lekî ne ji bo xelk vegerin lê xelk heta dawî baweriyê pê nayne yanî Gelek baş e. ku ev hikûmet gelek kesên ana li Serêkanî ne ji xelkê Serêkanî ana mudîr mentîqa li wê lekê ne ji Serêkanî ye ê ku asayîşa herêmê wê lekê birê ve dibin ne Serêkanî ne bereva jî wê rojane xwepêşan her roja înê xwepêşandana li dar dixînin gefan li gelê Kurd tenê dixwînin dibe heger Kurd werin Em ê cihê mala wan bi temamî me xerab kirî, em ê malê wan bikin gorê wan, ji wan re bikin goristanê yanî. Ji bo jî yanî di civînan de em dibêjin tiştên dema em daxwaz dikin, hikûmet dibêje tiştên hûn dixwazin temam e, rast e, lê di pratîka xwe de ne cidî ye. Yanî me mijar dema diçin Şamê, dema ku diçin Şamê mijarekî cuda derdikevin. Îro jî me xwest di civîna ku îro çê jî bû me ji wan re got yanî hûn tiştekî dibêjin û pratîkê tiştekî din ê dikin yanî. Belê. Baş e Kak Mehmed mirov hinekî berhev bide niha Efrînê jî koçberên Kurd tê de derketin. Gelek koçber li cihên din yên Rojava bûn. Lê hêdî hêdî diçin vedigerin Rojava jî û li vê derê jî entegrebûn hêdî hêdî çêdibe. Wa ew ê lîwayekê jî ji bo xelkê Efrînê yên Kurdên Efrînê were çêkirin di nava artêşê de. Her wiha vegerek çêdibe hêdî hêdî rewş aram dibe. Çima li serê kaniyê cudahî tê kirin û rewşekî bi vî awayî nayê çêkirin? Ana ez ez dixwazim bersiva vê pirsê te gotina ku ji nûnerê hikûmetê me heman pirs me ji bo nûnerê hikûmetê Sûriyê Mustafa Ebdî kir heftiya par bersiva ku ji me re da got em wekî hikûmeta Sûrî em li serê kanî ne serwer in yanî hemû serê kanî neketiye bin kontrola me heta niha Heta niha jî Tirkiye xwedî biryar e di hindir Serêkaniyê de çekdarên wê dekê jî hîn fermana xwe ji wir digirin. Hikûmeta Sûriyê xwest riya Serêkaniyê li ser daxwaza me vekir da ku heftiya piştî wê koçber vegerin lê piştî wê ferman ji wan re hatin ew rê ana hatine girtine yanî tenê di ragihandinê de du roj hate rojevê ku rê vebûne piştî fermanekî em nizan ka ji kîjan alî ye bi hiceta ku mayîn li ser rê hene hatin ew rê ana hatine girtine yanî tenê di ragihandinê de du roj hate rojevê ku rê vebûne piştî bi fermanekî em nizan ka ji kîjan alî ye bi hiceta ku mayîn li ser rê hene ev serê du heftiya ew rê hatine girtine ji bo jî xelkê serê kaniyê ew dibêjin ku em li serê kaniyê ne kontrola me zêde tune ye gav bi gav dibe hûn bêhna xwe fere bikin û rast e jî em dibînin ku piranî sazî û dezgehên sivîl û ewlehî ji aliyê Tirkiyê heta niha Têye birêvebirin ji bo Yanî Kay Mihemed li vê derê leşkerên Tirkiyê hene yan komên girêdayî Tirkiyê hene. Yanî ew kom jî hêja tevlî artêşê nebûne yanî rewşek bi vî awayî derketiye pêş. Na yanî Tirkî xalên xwe li Serêkaniyê hene yanî her hejmara karmendên xwe yê sivîl kêm kirine lê em nikarin bêjin bi temamî vekişiyane. Hên sê çar gundên mezin hên Kurdin Êzîdî ne jî Qaîdên Tirkiyê li wê dekê hene, ji leşgerê xwe bi hejmarekî kêm li serê kaniyê hene û karmendên xwe sivîl jî yên ku şerîkên em bêjin kerebeya wê din hîn di nava serê kaniyê de kar dikin yanî. Belê. Mihemed Haco endamê Komîteya Koçberên Serê Kaniyê li bajarê Qamişlo bi me re bû. Dest xwe ji bo nirxandinên wê yên giring mala te ava be dem baş. Gelek spas bo baş.